me bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Niha jî em borine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em bûne mêvanê dayika xwe ka em wê nas bikin, kî ye, ji ku derê ye, çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ser çavê me hele û sela te jî xweş bi yadê. Tu çawa yî, çi halê te ye? Sax bin, qurbana we bim û îşela em ê bi ser kevin, hûn ê bi ser kevin îşela em ê bigihên hedefa xwe û û em ê destê xwe îşela wê destê me gişa têkevt hev. Belê, em jî di wê hêviyê de ne yadê. Ma Xwedê yadê. Kam te nas bikin, navê te çi ye? Navê min Fersê ye, Fersê. Serçava yadê Fersê. Tu ji ku derê yî, tu qîza kê yî? Ez xwe Şêîsêm Zînarkê Bîrkinêsê yê. Navê qîza birê min Tirkiya bû ê herekî Zîlan bû. We keçika dijî çûyê. Belê. Û a birê min î dijî ev îsal sê çar sal çûyê. Zarokê birê min gişt ev hevalan û wele îşela emûrê me yê bi xêr bi em ê bi ser kevin dada. Belê. Erê. Ya dê ka niha ji min re behsa heyata xwe bik, heyata te, kar û xebatê te dikir. Ya dê heyata me kulik bûn, çend kulikê me hebûn, em diçûn ber wan, me tanî didot, me bin wan paqij dikir, zibil bû, me didot, me çav me xwe li hewşê rast dikir, me dewê xwe dikila, heqwês rûn pê diket. Belê. Û me rûnê xwe dida ser hev, fetrak dima, me germ dikir, me dikeland, me diedina, me ber re hîs dida. Û ev bû, mas bû, meyir bû, tiş miştê wanî ko bû, xurme bû, dims bû heyata me. Û jê pê ve li qat jî me kir, me paleyî jî kir, me giş kir dada min qurban. Yadê niha tu nediçû bêriyê jî? Belê yadê. Tu kê hûn diçûn, hûn kengî diçûn wê demê? Em sibê saet neh em diçûn bêriyê û bi esir jî em diçûn bê danê êvarê. Erê wele em diçûn bêriyê. Dûr bû yadê hûn diçûn kî derê? Yadê na na wele ev berê ev qilaçana giş bor bû eva giş bûn em diçûn a vî qilaçê han qila em diçûn heya meşqoq em diçûn heya vî qilaçê mala mecîd gişî yadê heyata me ev bû. Em bi kêf bûn, em bi henek bû, ez xemî min cem me tune bû, em ji hevalê xwe nediqeherî. Carekê dengê me û cîrankî me dihat, bavê wan dihat, min zarokê xwe digot nebê ciya me û filan keso şer kiriye, filan keso ev peyv ji ciya me re kiriye. Min te misand. Erê wele keçika min. Yadê ez bêjim dema berê di nav gund de dema hûn rûdiniştin meselen we çi kar dikir bi hev re? Te dî niha xaniyê we giş herrî bûn. Erê. We herrî bi destê xwe çêdikir ne wilo? Erê. Em me bi destê xwe me ax ra dikir û me kal nav dixist me dikir herrî bi satira dikişandin û zila me seyan me jî me ji wan re dixistê yê. Te bi xwe jî te bi destê xwe û tiliyên xwe xaniyê xwe çênekir? Me min çi kir û çi nekir yadê wele min giş kir ruhê min qurbana we me kir yadê wele. Ya dê di wê dema hanê de ewqa kar we dikir, te zarokê xwe li ku derê dihişt? Xwedê zarokê min awa hepkek heq wistana xurme û hinek nan dida di destkê wan û ez çûm. Wan bi şemir de zarokê min feqîr bûn yadê. Belê. Erê wele. Zarokê te dey nedikirin yanî rûdiniştin. Na na rûdiniştin yadê. Heya ji bêriyê dihatin. Belkî heyat dihat ew di xew de bûn jî. Erê erê dey nedikirin ev cîlaya ev zarok agirê yadê. Cîlê ana nahêlin me re rehetiya xwe bibînin. Erê erê wele. Belê. Erê. Yadê niha xwarinê wey berê çi bûn? We çi xwarin çêdikir ji mêvanê xwe re ji ê malê re? Wele me dîkê malê şerjê dikir, me dikir bilxur birinc tune bû. Belê. Bilxur bû, belû bû, sinkê Bilxur bû, me kutil dew çê dikir, wele me giş çê dikir ruhê me kutil me bilxur nerm dikir bi dewê ke me kel tanî me bira ser de û ji ahwa me çê dikir û me da tanî me hûr dikir û me rûnê erebî lê dikir yadê xweş bû wele heyata me yî berî erê wele. Yadê niha te danê êvarî de we çi dixwar? Te dî xwarina we yî berê herî zêde meyir bû. Bi taybet di havînî. Erê erê erê. Cemîdî we çê dikir? Êvarî jî ya hinek belû me yê zarokê xwe çêkira ya hinek sindik ba ya nîsk û birinc me carna tevhev dikir. Belê. Me ji zarokar dikişî pê diqediya. Belê. Erê wele. Yadê niha kehreba we jî tune bû. We çawa debara xwe dikir bê Kehrebe tune bû yadê. Ewliya wê çira fitîl ê ê xavik. Erê. Me dikir fitîl û çira hebûn etara etanî me gaz dixistê Belê. û me wê çaxa me pal da jî me hûrik dikir û me pal da. Di pêr bûn fanos. E bû bû lempe. Belê. Lempe jî werê me gaza xwe dixistê me her sibe em radibû birê me şûşê xwe yî lempe paqij dikirin û me gaza xwe dixistê me digot ji bo hazir bê êvarê em vêxînin. Hewa li heyata. Ya dê we karê xwe giş li ber lempa herî zêde derbas Erê dikir. ya dê. Erê Niha çekê we jî we ser dista dişişt ne Me wilo? desta dişişt. Me sîtlê xwe didan ser Erê. û me agir dixist bin sîtla xwe tije av dikena û zarokê me berê serê zarokê xwe dişişt me çekê wan ji wan dikir. Me me çekê wan difirkand me sabûnê bû derman jî tune bû. Rast e. Erê wele me bi sabûnê edilan digivaşt hewekan û me îja davêt ser ristê. Belê. Heyayê verî me çekê xwe da hev. Erê wele. Ya dê te bilxulê xwe bi çi dihêra, te bi çi hûr dikir? Ya dê bilxurê xwe heyata ewilî me bilxur dikelan. Me serxaniya radixist û edê me da hev. Zilam me cirnê xwe çê dikir li hewşê. Me feşkê kevirê reş qilaça tanî dixist binî û me hinek hevîr hewa me orta kevirê xwe hevîr dikir û zilam me bi mîkut dikuta. Bi deh mîkuta her yek li hembera yekî sekinî bi deh mîkuta dikuta. Me şil dikir me av jî dikir ha. Ê wa. Zû hûr bibin ne wilo? Ê na diqeşirî wek an û ka te dî aşê an û ka ge arvên diqeş te dî mere dibê ya bo biqeşêre. Hewa bû. Me hewa firka me pif dikirê diqeşirî ev bilxur zer zer wek zerdka hêkê bû yadê. Yadê niha we ji birxulê xwe jî sindik çêdikir. Erê yadê û destar hebû mezin bû. Em di êk di du cîranê hev bûn me alî hev dikir. Me destêr dihêra û me bêjing hebû me sanûn dikir a a xişana wî li alîkî û sindikê wî li alîkî û ardikê wî li alîkî. Û li hal we çêdikir. Erê me li hal çêdikir. Erê û îja ev hêr me bilxurê xwe jî bi destêr dihêra me ba dikir diedila şiîre jî yadê. Me hevîrê xwe dikir. Ewliya destpêka tedî tunebûna ev tiştana giş tune. Me hevîrê xwe dikir û ji me sê çar cîran me ba hev dikir keçik be me hevîrê xwe çî hewa me dikir me çî dikir çikê wanî ku û ji me wa dikir. Û me merşa xwe radixist û her kê ji min bera xwe hewa me davêtê me tije dikir ser merşa xwe. Û me radixist li ser textê xwe me ser textê xwe radixist diha dibû. Me da hev iş dibû teşt teştê bermîl evê nuh me dikirîn. Û kevçî ê evê der me ji etara dikirî û je me yekê agir dikir a dijî me pê bi şiîrê xwe diqala me sor dikir wek çîkî. Ê me bi ekil bû yadê wele xweş bû an û ka ka çi tam di tişkî nemayî ha. Her tişt ana hazir î yadê ne wek wextê ku mere ser destê xwe tiştekî çêkir. Erê ê memela yî ta ekila wî tune. Genim genim berê simed nedibû yadê simed tune bû. Hema diçandin û wê çaxa bi xêr çinînê di rasteva paleyî di zilam e. Bi dehsê wan hebû qeynax dixistin dehsê xwe û uja diçinîn û me yekî li pê qefil hiltanî dikir gidîş û êdî jî me Li qad li qad vanî jî hebû. Me digot bira filan kes filan kes wer va em germê xwe diçin wer ji xwe pê me li qatê bikin. Heya me li li qad vaniya ji xwe li qad nekira jî me pez bernedaye ji mistehîla bû. Ev hawa cemet tune bû yadê pir xweş bû ruhê me. Yadê te karê ser desta jî kiriye neqiş tentene? Na welleh min vana çê nekiriye. Te vana çê nekir? Na na. Erê wele. Ne wele min vana çê nekiriye. Ev kar marê. Tu diçû pûş jî ne wilo? Ez çûm pûş kesekî pêşî neda bi piştiye. A pêşiyê ez bûm. Niha piştiyê te yê herî giran bû, herî balkêş bû. Wele heke me radibûm hevalê min giş digot wer têkev ber me em pê piştê destê xwe deyn ser pişta te em rabin. Keçê min digot ne eyb ji wer me çi va me dê min got ê min min digot me qe ez ji wer dibêm wer têkevim ber min destê xwe deyn ser pişta we rabim. Em em piçkek xwe pûşê xwe da hev min dixist paşiya serê piştgê xwe û min ba û ba kal ko dikir û me lê heya li me dibû êvar devê me dibû kulav em bi rojî bûn û gama hewa dikir wek tu li paş min bisekinî piştgê min hêdî hildi pişta min û ez radibûm bi ser xwe. Pincar, kereng em diçûn kerenga Kerengê hevalê min giş kok bûn, giş tirî bûn. Erê wele vî serê wê bi vê serê wê delalî ezîz. Îja me vala dikir me digot me her hin derhan jî hinkî bide. Got keçê me qey hevalê min digot me gişa cem hev vala dikir. Keçê me qey tu ke kerengê xwe diqeşêrî min got na ya. Wele me me kerengê xwe me hinek kereng Digot tu çawa kerenga nas dikî? Min digot keçê kerenga hewa te dî şaxê wê a gelek ba ye çopalkê hewa bû. Û hewa çî dibû? Te wan ji hev derdixist yadê te zanîbû kîjan a baş e. Erê min zanîbû yadê. Hevalê te nizanîbûn. Na welleh nizanîbû bi serê keçika min. Erê welleh. Ê îja hema Pin em diçûn qinê berê ji vir em diçûn me îro çem me qinê ber. Min digot keçê êm ez bi wer nameşim digot çer min digot na dê evê hûrik mûrik evê kizirokî hûn didin hev. Ez ê wa biçiya wa biçiya li pelatakê rast dihatim eh qursê wa şîn kesk min dida hev. Hew digot keçê me te te vê qinê berê ji me em û te tev ditên çolê. Ka tu vê qinê berê ev xweşikê şîn tu ji ku radikî? Min got me bigerin heme çol tije pelata ne ji xwe rûnê. Ê wan nedigeriyan yadê û li tiştê rehetî hema li ber xwe dîtin radiştin. Erê hema hebkekî hûr mûr bigirî min xwe teeband. Kesekî nigê xwe li ber nigê min nedixist ji alî jê hatî. Maşallah xuyayî yadê dayikên wek te tim kar û xebatê dikirin ji dil û can dikirin. Bi teebekê dikirin tema wê jî hebû. Erê wele wele bi Xwedê em diçûn bêriyê min pêşî nedida hevalê xwe. Ez tim mîl pêşiya bêrîvana bûm. Niha we ser qehrê hev jî karê xwe dikirin. Erê erê îja îja maşallah em di rêya re diçûn zad maşallah wa bû. Îja ereboşk hebû. Pincar bû qîvarkê wê xweş bû. Belê. Min ereboş dida hev min çî dikir min dixist binê tûrê tûrê min ê bêriyê hebû. Belê. Min eyar şîrê xwe û mastêrka xwe dixistê min wê çaxa şîrê xwe gididot. Min dixistê kelx ewa biştirî. Ewa ya hewa dikir dişikest hewa dikir min ew jî dixist. Heyam dat malê heqwîs. Belê. Ev zengilzava Îja girêk bû niyadê. Eh girêkê wek wek ruh bû hema hewa pê digirt min radikir û çî dikir min dixist digot rebenî keçê me tu va hewana ka tu çawa zani evana di ku de ne çawa ne. Pîvong min zarokê xwe qila çi hem diçû bêriyê Me adûdê xwe jî bi xwe re dibir. Belê. Ê min kulekê min hindikek wan. Me ew pîvong radikir, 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 min davê ser hev. Wa min ê xwe ewil didot ez rûdiniştim ew pîvong giş diqeştard. A serê wan wa bû. Ez hatim malê û edê min meyir çêdikir, min waka ji zarokê xwe re paqij dikir davê na meyira xwe. Te digot penêr yadê. Erê welle. Heyat. Yadê heyata we xweş bû. Xweş bû yadê. Erê welle. Te'ba wê hebû bes xweş bû. Te'b nedihat bîra me. Belê. Me werîsê xwe û geşaşa xwe me dixist ber serê xwe em ji dev havîn bû. Belê. Êdî ku em radibûn zarokê me şîr be me divê serkê we da tenî ser bi Elîfê û em radibûn. Belê. Xweş be ruhê min wele. Erê wele. Ya dest kêf xweş bûm bi naskirina te. Saeta te xweş be, te ewqa kar kiriye, te tebiye. Saet xweş be yadê. Sax be. Sax be Rabbî. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike, me heyata dayika xwe jî nas kir, him kar û xebatê ku da meşandin. Niha jî bi hêvî me we demekî xweş û geş qedandibe. Ji bona we dibêjim bi xatirê we.